Derbasî nava bultenê bibim, îro roja cîhanê ya televîzyonê ye, roja me ye yanî. Vê rojê ez vegerandim berî 22 salan dema ku min yekemîn bultena nûçeyan di yekemîn televîzyona satelîtê de di televîzyona Med TV de roja 19 meha pêncan sala 1995an pêşkêş kir. Min weke yekemîn bêjerê nûçeyên Kurdî di televîzyona Kurdî ya ezmanî de dibînin. Bêguman ji bo min tiştekî xweş e. Îro jî li ser vê mijarê mîvanê programa Nûroj bûm ku Gulîstan pêşkêş dike. Min hinekî behsa destpêka xwe ya rojnamegerî û karê televîzyonê kir ku berî 22 salan dest pê kir. Min got min di gelek televîzyonan de kar kir lê bi rastî televîzyona ku zêde xwe tê de azad dibînim televîzyona me ye, Rûdaw e. Yanî êdî Rûdaw weke mala min e, weke mala me ye. Serê me pê bilind e û berê me jî li pêş e û xebat jî berdewam e. Îro dema ku ez hatim çaketê xwe yê yekemîn ku min pê berî 22 salan bultena nûçeyan pêşkêş kiribû li mal min xwe re ji Almanya aniyê vê derê bi rastî ecêb e. Ez lê ecêb mam yanî du caran ji min ferehtir e. Min got çawa min ew nûçe ew bulten di wî çaketî de pêşkêş dikir yanî çakêt Prodûserê min Mihemed Beşar dikare li xwe bike ji ber ku hinekî ji min qelewtir e. Ev roj li me hemûyan li hemû karmendên televîzyonê û kontrol jî dibêje li me jî pîroz bike. Li derhêner, prodûser, hemû rojnamevan û xebatkarên Rûdawê û yên televîzyonên Kurdî pîroz dikim. Kamiz jî Soçî wê li gel me be, li wî jî pîroz be.